Efrîna rengîn, bûka Rojava, êş û azara te û trajîdiya bi serê te hatî, ne tenê mirovên mezin têşînê. Em weke zarokên Kurd jî ta em azadiya te nebînin em kêfxweş nabin û em ê li ber xwe bidin û em ê li ser çiyayên Lêlûnê strana azadiyê bêjin. Tîma ka wê paçkî bidem. Elê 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 elê.